Xanim Qadir Yûsif got bi temenê xwe 85 salî ye kevtevnê dike dibêje, Ez ê heta mirinê jî vî karî dewam bikim û xaliyan birêsim. Kurê min ê şehîd ji karê min pir hez dikir. Her ku dihate malê li kêleka min rûdinişt û li min temaşe dikir. Xwalî û tişt pir nebûn. Orvan bû, konê reş bûn, konê gewr bûn, polos bûn, gî tevin bûn. Û tevin ji berê de hê, ji bo vi kolê me de hê. Ne hîro derketî. Voya befş e. Vo çînê befşê çîn e. Vo dorgur e, vo pûzgur e, vo dorpişt e. Ê hon sêranek e. Do digirim, bi xwe do digirim. Hinek ji min re digerîn, ez jî ber dinim. Heft roj bim heta muxribî torî dikim. Meraqê min e lê ez pir pê kêfxweş dibim. Wî derbê ez ji xwe re çeyayî çêdikim, xêroyî çêdikim. Ne bo tenê ez pîstiko çêdikim, tûriko çêdikim, qobê Quranê çêdikim, gî çêdikim. Li xoniyê qub bû. Me digot qub, niza we dîn nedîn, niza kelpîç qub bû. Em tê de rûniştibûn. Mobînê niha bilok bû.